Mistek avır, işevci teneme, dibin siyah çiyay bilinde, lorine dayika ten min, ev lorinin xavamın aynin, ez brindarên vaxtekî kevnim di welatên xerîb de, dîsa hewceyên hêviyê teme, siya dilê min. Tu rengî jiyana min bû, ez bê kesê navê te bûm. Te gotinên vala digot, min xewnên xwe winda kir. Mistek awir dixwazim, da ku dilekî jar neçim gorê. Çavê şêl min değişînin xerîba temenê min. Mala te ava, dilê te ava, hevalê arîn zîn. Belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal. Ev dem û her dema we xweş be û dilê we wek her car geş be. Em îro carekê din bi bernameya xwe ya bîra wêjeyê bihevrenin. Mêvanê me îro nivîskar û helbezkar arîn zîn e. Li bajarê Batmanê Ank û Êlihê li gel nivîskar û helbezkar arîn zîn hem derbarê kar û xebat û serboriya wî ya Kurdî, kurdewarî û berhemdariya wî de hem jî têkiliya di navbera wêje, çavkanî û civakê de em ê fikr û raman û hesên xwe bi were parve bikin. Belê hevalê arîn em dibêjin tu gelek bi xêr û xweşî hatî bernameya me ya bîra wêjeyê. Spas hûn jî bi xêrat ne? Gelek sağ bê mala te ava. Spas dikim. Hevalê arîn wek em dizanin te hem helbest nivîsandine, du berhemên helbestan, dîsa du berhemên çîrokan û di heman demê de jî 5 berhemên romanan te sazkirine. Ji xwe em ê qala wa bikin, lê berê ku em behsa wa bikin, em dixwazin temaşevanên me arîn zîn naz bikin. Arîn zîn kî ye gelo? Ez sala 1977 li bajarên Tetwanê hatime dinyayê girêdayî bedîsî. Belê. Kêleka Behrewanê. Kêleka Behrewanê belê, belê. Ji malbatê koçerim. Ji ber ku em koçer bûn, derfetên me ku em biçin dibistanê çênebin. Neçûm dibistanê. Lê her tim bala min hinek tiştên cuda bû. Yani em bêjin em li çolê jî çiqa mabin. Tiştên cuda bala min pir dikişand ku ez tiştekî cuda bikin. Xwe tiştên cuda biqewînin. Evana çêne bû. Piştî demekî wekî gelek kesan salên notî hûn dizanin salên şer û têkoşîn gur bû. Di nava vê evê de em jî hatin girtin. Belê ji ber di encama belavbûna têkoşîna azadiya gelê Kurdistanê de we jî xwe di nava we xebatan de wê têkoşîna civakî de dît û di encama têkoşîna xwe de em jî dizanin tu hatiye girtin û nêzî li derdora 10 salan te jî di girtîgehê de wekî gelek berxwedêrên azadîxwaz li ber xwe de. û qasya zanim xwandin û nivîsandina te jî ji xwe tinebû. Lê zindan wekî ji hezaran kesera bûyî akademiyek, zanîngehek ji arîn zîn re jî riseke wisa lîst. Gelo em dikarin çîroka te ya zindanê, ya xwendinê, nivîsandinê û sazkirina binesaziyeke nivîskariyê ji te xwe bibihîsin. Bêguman her gelên bindest û endamên wî gelê wekî gelek gelên dunyayê gelê Kurd jî bedelên girandan hetan îro hatin. Di nava van bedelan da jî wextê ku em dinêrin ciyên zindanê cihekî taybet e. Zindan hemûn deran çawa ku tinekirinan mejiyên mirov ya bi her awayî em bêjin kesayetê tune bikin zindan hatine ava kirin ku kesayet wê derê xwe da bike tune bike. Lê çawa hûn jî dizanin li Kurdistanê em bêjin taybet zindana Amedê ji bûna gelê Kurd rengek dî jiyan afirandin wê derê berxwedêran û em jî wekî ku endamekî kesekî ku ji wê rêzê em ketin navan hewldana ku em bikaribin di jiyana xwe piçekî din pêş bixin ya da tiştê ku em dixwazin di nava têkoşînê de di nava ew wan mercên giran da em bikarin bikin
پێویستی و gelek tiştan hebin. Yek tiştekî ji van jî xwendin û nivîsandin e. Tu xwendin û nivîsandina te tune bi hindurê zîndanê da şev û roj tu nikare tiştekî bike. Ji ber wê jî em bêjin xwendin û nivîsandin yani piranî pêwîstiyekî ew derxistin ji me re. Em ku em şev, roj rûnin, bixwînin, binivîsînin û pişekî ewamî jî hebû ber ku ez wê hêlê da kêfam dihat ku ez bixwînim ya binivîsînim. Demekî kurta min nivîsa xwe pêş xist, xwendina xwe pêş xist û êdî ev têra min nekir ji ber ku ew têra min bêjin. Te got yani serboriyeke te ya ber bi ji koçertiyê ber bi nivîskariyê ve heye. Wekî te jî berî niha got têra te nekir. û te di zindanê da êdî xwe berda bîra nivîskariyê. Bîra wêjeyê. Ez bawerim te bi helbestê dest pê kir. û te di encamê da du helbestên du pirtûkên helbestên Kurdî saz kir. Em bi kurtasî dixwazin tu behsa mijarên wa bikî. Yani ew helbest em bêjin xwedî mijarên çawan e. Tevnê wa çi ye? Li ser çi hatine hûnandin, raçandin, ristin? Em dixwazin bi kurtasî tu qala wa bikî bi gelem perî. Belê noto şeşan min dest nivîsandina helbestê kir. Piştî saleka min zîndanê da qediya min dest nivîsandina helbest kir. Min gelek helbest nivîsandin. Gelek helbest nivîsandin. Her min diceribandin. Xwe ez dikarim bikim, nikarim bikim. Ev helbestên ku niha destê me da jî berhemên wê demê ne. Piraniyê wan e. Ji ber ku helbest hinekî mijarên xwe ê ku me dixwest em bikin ya em bêjin em binivîsînin, em behsa xwe bikin, hevalê xwe bikin, em behsa karobarên ku em ê ser wê pêş ve biçin behsa wê dikin. Em bêjin dema têkoşîn pêş dikeve gelek pêwîstiyên din pêra dertê pêş. Ji ber wê qasê jî me xwest em divan mijara da em jî bikarin tiştekî ji me werin em bikarin bike hewlek me da û ev berhem jî me nivîsandin. Mala te ava te got helbest her çi qas hinekî kul û êş û xem û derdên me bi derbirîne jî bîne zimên jî lê dîsa jî ji bo wêjeyê têrê nake vê carê te xwe berda bîra çîrokê. û te di encamê de jî du berhemên çîrokê jî saz kirin. Gel û mijarên çîroka çi ne? Yani taybetmendiyên çîrokên çîroknûs di heman demê de çîroknûs arîn zîr çi ne? Belê çîrok jî em bêjin em helbestê dirêjtir bûn hinekî. Ji ber wê jî em bêjin mijarên çîrokan jî çawa hûn dizanin li welatê me mijarên pir cuda û pir bên bala mirov bikişîne. Wextê me pirtûkê din dixwendin me dît ku li vir da em hinekî din dewlementir in. Yani em gelê din jî dewlementir in, em mijarê me jî dewlemendin. Serê xwe dama tenê binivîsînî bes e. Ez jî ser wê mebestî me got ev hindik e û em ê vê carê çîroka binivîsînin û me dest bi çîrokê jî kir. Êşên civakê, serhildanên civakê, li dijî dagirkeriyê, li dijî ketxwariyê em bêjin berxwedana gel têkoşîna azadiyê bawerim tev de bûne mijarên çîrokên we. Em di vê navberê da navê pirtûka helbestê yek dilê çiya ye. Belê. Bi rastî dilê çiya ji aliyê dildarekî çiyayî hatiye nivîsandin. Ji ber ku em dizanin koçer heman demê da dildarê çiyaya ne. Ya din helbestan din mizgîna min. Ev jî ji xwe bi rastî jî hema di dilê her Kurdekî da em bêjin daxwaza mizgînî dayînê heye ya azadiyê ya rizgariyê û her wekî din. Yê çîrokan Pirtûkên çîrokan çiyayên sosinan. Belê çiyayên sosinan. Xana xeman. û xana xeman. Belê piştî van jî arîn zîn dîsa gotiye na. Rawestan tune ez ê bimeşim. Wê demê divê ez hê pêştetir biçim û te dest bi sazkirina romanan kiriniye. û bi rastî jî serkeftineke mezin e ku me got ya rêwîtiya ji koçeriyê ber bir romanûsiyeke berfir e. û te di encamê da 5 berhemên romanê nivîsandine ku em bêjin mêrê bi sed mêran,
آش جانا اوینداره کی خمگین دیسا چمی خرزان و استرکا سیپانه بله مالا تابا براستی جی امکارم بیجن تدکاری بیجی استرکا سیپانم بله مالا تابا امکارم به کرتاسی بحثا ناوروکا رومان آنجی بیکی یعنی رومان دسر کی جان تبنی هاتینا را چاندن ناوروکا و چیه ام بیجن لهنگی و مجاری و گلن پری چینه باورم که مجارن رومانان هنه کی ام نوا ولید دا ام بیجن کردستانی دا گلک مجارن رومانن پر او کنه گرین کنه به نویساندن بهاتا نویساندن پشتی کو ما خالق خواندنی قوماند ما چیروکین جواکین دن گهدار کر ما سرپیهاتین وان گهدار کر رومانی وان گهدار کر ما دی ایمش خو زندینه لبرچاوی ما زندینه و پیوسته ام بکن چافکانیا و جا کردی ج کسین بخوازن کردی بنویسین را باکی نین که کیه شو زندیه لبرچاوی هر کسیه مروفت کار سر وی مجاری سر وی تبنی نه پنج رومانه هر کس که کار رو بده برخود بنویسینن وکی هر کرده که وی مجاری را علاقه دارد بده زانن ام بیشتر نویسکار دماد کوین نوا مجاری دماد کوین نوا چافکانیان که ویجا کرد و برهمین خو داتین برخو دبینی کو پر تشتکی حسان به وکی حسان کارن وان برهما بنویسینن و دنوا وان برهما دا خو پیش بخن جبر کو ام بیشتر لکردستان گلک تشتین جدا قومینه گلک سرپیهاتی جدا هاتنه کرن هم نوا جوا کامده هم بدیج منارا گلک سرپیهاتی هنه گلک تشت قومینه نه برویجی اوانا هر یک شو وقتی کو مرف هم هندکی کی بگیره رومان کی قراسه درته اج برویجی مجی گوت دیبلا رومان هبه باز دیسان بیجن نویساندن و ساکاره کی حسان نینه راستی جی مرحله و پیواجوه که گلک ام بیجن کده دخوازه لهوربونی دخوازه خوهدان دخوازه یعنی از هله مروه کی کو ام بیجن جدلو جاند نویسه هر پی وکوی وکی دلو پک خوینه در رهو گهی ویدایه بله حواله آرین ام نهار دی ساعت خوازن به هف بسته که خو بردی دل تماشاوان من کرم کی بلوروان او آوازی لسر تو آزاد بو سری خواه جار تو دکنی و جار تو دگرین سینور برت را کرن آستنجی تب بلاف کرن تو دمشی وک بای کور تو دبازی وک باهوزی تو دنگ بیجی بلوروانی پر خمین گران دزانی چاوین بلک پر هیجایی دف بکنی بجین زراف به دنگ کی خوشی تنک تو دبیجی لسر دلان داخوازات تاری رابه بدویل هر دران به ناویت بلاو بو جیهان تو بو ریزان و هلبست بار مالا تاوا دلی تاوا گلک سپاس بله تماشاوان هجا و جهازین دلال امیدوی بش خودجی خبردن بیرا چافکانین ویجی حوال آرین وکم دزانن ویجه براسیجی قاده که گلک برفره هم لید همان دمه ده گلک خسرین وی تایبتمندین ویجی هنم گلو ام دکارن چافکانین ویجی چاوا دست نشان بکن چه ویجار دفکی به چه ویجار نویسکی به بله ویژه بسری خوش برنامه کی گله کی برفره و گله چافکانیان نوا خدا دهوینه مروت کاره هر تشتین دنوا خوازای دا دنوا گردونی دا هنه وانا تبع بخن مجارين ویژه‌ای و سروانا خباتام بکن افجی پرانی جی دما کو مرو رومانین دنیسیم مجار پیوست بن جبر کو هر جواک کراسه کیویه کراسه خو نویسی لخواد که از وی باورم جبر کو تو نوا ویژه دا
Dünükar bi kirasên civakê wêjeya xwe bike, yani romana xwe bike, nivîsa xwe bike, pirtûka xwe bike, ew nivîs bêtan bibînin. Ji ber wê jî em bêjin me cara din jî kal kir ku em bikaribin wêjeyê bi awayekî xweser, bi awayekî taybet bi navan nivîsên xwe da, navan romanên xwe da tiştên ku em dixwazin binivîsînin. Tiştê ku em dixwazin wana wekî mijarên taybet derxinin pêş giringiya wan heye. Belê niha gelek romanên me din, yani bij romanosên Kurd hene, dinivîsînin, em jî dinivîsînin. Van mijara belkî ji xwe kesek nikare xwe berde kuraya wêjeyê û her tiştî binivîsînin bêguman. Lê qeweta nivîskarekî çi qas pê rahat ku bikaribe wê qadê de xwe pêş bixe ya da bijin wê qadê de kur bibe. Niha dema em lê din hêrin, yani bi hezaran salan e, çi bi devkî be, çi bi nivîskî be. Çi em bêjin biriya helbestê, gotinên pêşiyan, destanan, efsaneyan, çi biriya çîrokan, romanan û em bêjin celebên din yên wêjeyî gelek têgeh, gelek term bi sedan caran hatine vegotin. Yani wek mînak bêjim hezaran salan berê niha jî têgeha azadiyê, têgeha evînê, têgeha hezkirinê, têgeha jiyanê ji aliyê bi hezaran nivîskaran ve hatiye dahûrandin, lê niha jî tê dahûrandin. Gelo yani ev pêwîstî ji ku tê? Yani ev em bêjin wêje vê çavkaniya xweş kur gire, yani ev qas têgeh vê çavkaniyê ji kur girin. Bandûra şert û mercan demê guherîn û veguherînên em bêjin civakî û xwezayî û gerdûnî ser vê bandûreke çawa dikin? Niha dema em pirtûkan memozîn ya Seyda Ehmedê Xanê dirênin em wirda ji xwe kurayiya hinek tiştan dixuye. Yani tenê em behsa memozînê nakin, heman demê de em behsa bekuran jî dikin. Heman demê de em behsa hinek tiştê din, em hinek tiştê din dibînin. Civakê eger îro em bêjin behsa memozîna Ehmedê Xanê bêkirin, ev bi devkî hate civakê anî vê melhelê. Belê wek memê alan berê gotinê. Bêguman wekî serpê hate memê alan ku civakê da her tim hat gotin zêde zêde dubare hat kirin û hetanî roja me îro hat. Em bêjin nivîsên hatin nivîsandin, em bêjin pirtûkên demê de hatin nivîsandin, evana ciyê xwe çi wana va civakê da girtin ji ber ku civakên van tiştan ra ê ku eleqedar dibin tim hene. Yani em bêjin civak dixwaze her tim tiştekî wî hebe ku pê mijûl bibe. Dema xwe pê derbas bike û bikaribe bûyerên heyîn an ê serborîn derbasbûyî van bûyeran bi bîr bînin û tim dubare kirin. Ber wê jî dema ku ev dibin mijarên nivîsê bêguman giringiya wan bêtir dertênin. Belê. Em dibêjin mijara me çavkanî wêjeyê bûn. Lê em divê hinekî dualî jî bêguman binirxînin. Çawa wêjeyê ji gelek bûyeran, ji gelek em bêjin têgehan, ji gelek diyardeyan, Kurt û kurmancî berê niha te jî got, ji her tiştê jiyan, civak û xwezayê alaqedar. Her tiştê di gerdûnê de çawa em bêjin sûr werdigire, çawa em bêjin çavkaniya xwe ji wan digire. Em di heman demê de dibînin berhemên wêjeyî çiyên devkî, çiyên nivîskî, di heman demê de ji bo civakê dibin çavkaniyeke bingehîn ji bo gelek aliyan. Gelo em dikarin bêjin berhemên wêjeyî ji bo civakê taybetî ji aliye ruhî ve, ji aliye hestî ve, ji aliye saskirina jiyanê ve, ji aliye em bêjin şikildayîna mejiyê wan ve, ji aliye saskirina têkiliyên takekesî ve, risteke çawa dileyîze. Yani wêje ji bo civakê çavkaniyeke çawa ye. Em dikarin çawa binirxînin. Belê, bawer bike ev mijareke pir giring e ber ku di merhelên jiyanê da ve guherînan jiyanê da gelek demê xwe winda dikin.
Lê tiştên ku tên nivîsandin wekî mayînde dimînin civakê ra. Tiştên ku mayînde jî dimînin her ku çawa te got kilam serpêhatî an pirtûkên tên nivîsandin hundirê van da dimînin. Gelek kes îro di hundirên pirtûka dan bêjeya digerin. Hevokan digerin. Gelek tiştên ku wenda kirine digerin. Eger neş pirtûka be civak nava demê de gelek tişta wenda dikin. Çîrokên civakê ê ku duv dirêj, ê şevên dirêj, şevên ku mirovan xewa xwe pê danîn, eger ki ev çîrok neyên nivîsandin, nava demê de ji xwe gelek wana ê wenda bibin û gelek kesê jî bi wan çîrokan, wan serpêhatiyan yan ew li hengên nava wan da hatin behskirin û ku kêfa me teva ji wan ra dihatin, navê wan em ê ji bîr bikin. Piştî ku hatin nivîsandin, her ku carekê dîn ew ê zindî bibin tê derken pêşberî me, em ê wana bibînin, em ê wana bixwînin, em ê bi wan ra bi awayekî tiştî ku wan jiyane em jî em ê bijîn bêguman ez wisa difikirim. Belê bêguman wisa ye em bêjin tenê carna stranek ku di encama helbestekê de angu encama wê celebekî wêjeyî da tê sazkirin stranek bandorê li ser ruh û dil û hişê milyonan kesan dike. û ew em bêjin bi wî awayî dixwe da nûbûnekê çê dikin, destpêkekê de çê dikin, heta em dikarin bêjin jî xwe tu jî dizanî di dîrokê de jî taybetî di nava van 200 salan da gelek caran hinek helbez bûne sedema serhildanên azadiyê yên ku bi 100,000 kes tevlî bibin. Yani gelek tiştê wisa hene. Niha bêguman di dîroka wêjeya Kurdî de jî em bêjin rista wêjeyê ji bo civakê ji bo jinûvesazkirina wê gelek heye. Wek berî niha te behsa memûzîna em bêjin Ehmedê Xanî kir ku Kurdekî memûzînê bixwîne dibe xwedî hest û ramanên neteweperwer. û ew hez jî dema xwedgihînin asta bilind ew kes em bêjin êdî di qada civakî de jî dibe têkuşerekî wê. An jî em bêjin îro bi straneke feqiyê Teyran ya ey dîlberê bi hezaran insan em bêjin dikevin nava hes û ramanên cuda. Niha wek tu jî zanî 5 sal li dijî dagirkeriyê têkuşîneke azadiyê ji aliyê gelê Kurd ve tê meşandin. Gel û em karin bêjin têkuşîna azadiya gelê Kurdistanê. Çi bi devkîbe çi bi nivîskî. Wêjeya Kurdî ji xwe ra çavkaniyeke çawa hildaye û ji bo wêjeya Kurdî bûye çavkaniyeke çawa. Ji ber ku îro vê derêje hema tenê li ber me bi dehan pirtûk hene hema hemû de encama têkuşîna azadiya Kurdistanê de hatine sazkirin û ez bawer kim pirtûkê te jî çavkaniya xwe ya bin civê digirin keremke. Bêguman em wextê ku werin dema xwe dema ku em têda dijîn berhemên ku vê dema me da derketin piraniyê wana berhemên têkuşîna gelê Kurd ya 45 salê dawiyê ye. Em vê pir vekirî dibînin û vê demê gelek berhem hatin afirandin û gelek berhemê hêja jî derketin û ev berhemên hanê çi ê ku hatin çapkirin ê nehatin çapkirin jî giringiyekî mezin ji bona wana heye divê mirov servana bisekinin ji ber ku evana demên pir teng da hatine nivîsandin. Evana bi şert û mercên pir giran da hatine nivîsandin. Divê hem bêjin îro hinek mirov nizanibin ku ev berhem bi çawayî bi kîjan şertî, kîjan mercî da bi kîjan navkîjan derfete da hatibin nivîsandin. Lê em dizanin ku cihekî ku dijmin te tune bike, te tune behesibînin, te bi awayekî zindî, awayekî her awayî, hewayê mejî, çanda te ve bixwazî te tune bike û tu rabe di nava wê têkuşînê da xwe biafirîne, tiştekî din nûtir, tiştê ku ew jê derave tu wî derxîne pêşiya wî û tu wî van berhema biafirîne bêguman dijmin û ditirse ku tu nikarî te tune bike. Ev
ez dibêjim çawa ê me û ê hevalên me yên ku hêja ji dinivîsînin ê ku binivîsînin jî ev dibe çavkanî û ev dibin hêzek ku em li hember dijmin em hebûna xwe çanda xwe û awayekî bi pêşketî bikaribin jîn bikaribin ser wê van mijaran binivîsînin û ser van mijara jî bêtir van mijara kurtir bikin û tiştên baştir daxilin holê. Belê yani em bi rihetî bi dilekî xweş em dikarin bêjin ku berhem çawa çavkaniya xwe ji civakê digirin di heman demê de ji bo civakê ji bo jinûve sazkirin û jinûve avakirin û em bêjin azadbûna civakê jî wekî çavkaniyeke bingehînin ji ber wê çendê nivîsandin ne tenê awayek ji awayên berxwedan raperîn û têkuşînê ye di heman demê de çavkaniyeke bingehîn ya sazkirin û avakirin û guhertin û veguhertineke erênî ya civakê jî. Me bi helbestê dest pê kirbûn em dixwazin dîsa bi helbestê bername xwe bi dawî bikin. Em niha dîsa dixwazin hûn helbestekê ji bo hemû têkuşerên azadiyê wek diyarî biherikînin dilê temaşevanên me. Êşa te ra bûme şîpên bêbinî geziyên te yên hertrengîn şedîkin vêsibê dîrêjên jînên guliyê te dirêjin dêm şîrîna min ser mirina kalê min ra 7 sal derbas bûn em hêja neazadin hevalê birîna min. Em dibêjin mala te va hevalê arîn dengê del dinêbe ji ber tevlîbûna te ya bername me bîra wêjeyê em gelek spasiyên xwe pêşkêş dikin ji bo te û di kar û xebatên te yê ji neho pê de jî serkeftin û serfiraziyê wara jî serkeftin spas dikim mala we bû. Gelek sabî. Belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal em îro jî careke din hatin dawiya bernameya xwe ya bîra wêjeyê. Em îro jî li êlihê bûn mêvanê me nivîskar û helbezkar arînzîn bû me li gel arînzîn xwe berda bîra wêjeyê hem qala berhemdariya wî serbûriya wî ya kurdewariyê hem jî qala çavkaniyên wêjeyê û çavkanîbûyîna wêjeyê fikr û ramanên xwe bi were par vekir. Belê heta bernameke din bimînin di nava xêr û xweşiyê da dîsa em dibêjin bê bîr nemînin bê wêje nemînin bê bîra wêjeyî nemînin.